Me bi dişanda derbasî elesas Cinêvê bibin. Hêviya me ew e, hêviya me ke ke Kurd em tiştekî di Cinêvê re nabînin bes hêviya me ew e çareserî ji krîza Sûriyê re werê têre dîtin. Ji bo Cinêv Cinêv wextê bû yek û bû du û bû û ekîd wê bê sê jî û ez ti ba yanî baweriyan pê nayê ez tiştekî tê re nabînim. Bi rastî ti hêviyê wilo mezin tê de nîn ji ber heta niha xuya ye Amerîka hê dest pê nekiriye ku krîza Sûrî çareser ke. Xuya ye wê bimênê piştî îtîfaqa newewî ya Êranê û Amerîka ha ew dewletê mezin ha gihan îtîfaqekê dû vir Amerîka biryarekî bidê bi helekî bi îhtîmaleke bes heta niha tiştekî wilo xuya nîne. Lê tiştekî dimênê tiştek baş e danûstandin çêbibin helek siyasî çêbibin. Ez wek keçek Kurd bi hêvî me ku Cinêv sê bi ser bikevê û kuştin Sûriyê de bes e. Di Cinêva sê de gava ez dibînim şandê me herikî bi aliyê xwe herikî li halê xwe diçê yê me ez ta me li tê de nabînim. Ga lazim e Kurd hemû destê xwe bêxin destê hev de û araê xwe û fikrê wa tev de yek bê û metleba wa yek bê hingê wê metalibê Kurda û berjewendiya wê pêk bên. Daxwazakî.